Zana û helbestvan Mela Ebdullah Xerzî. Mela Ebdullah kurê Mela Reşîd, kurê Îskan, kurê Mistefa, kurê Umer, kurê Lewend, kurê Siwar, kurê Samî, navdar e bi Mela Ebdullayê Xerzî. Li rêkeftî 25 î Gulana sala 1924 ê li Havîngeha Zeynal li Bakurê Kurdistanê ji dayik bûye. Li gel malbata xwe koçberî Rojavayê Kurdistanê bû û li sala 1936 ê li gundê Xezne a Kincî bûn. Mamosta Mela Ebdullah kesatiyekî civakî bû. Li her civateka amade biba wekû erkek dest bi şîretan dikir û behsê êş û azarên bi serê miletê Kurd hatîn û dihên dikir. Gelek caran miftiyê mezinê welatê Sûriya Şêx Ehmed Keftar û û dadgeha Temîzê û heta di hindek pirsan de şêxên Ezherê fetwayên Mela Ebdulayî pesend dikirin û çendîn nameyên supasiyê gihiştîne ewî. Sereray qedexebûna zimanê kurdî lê mamostayê gotarên xwe yên roja eyîniyê li her du mizgeftên Bedir û Sofî Îsa li taxê Hilîlê li bajirê Qamişlo bê tirs bi zimanê kurdî didan. Zana û helbestvan ji layê zanistî û rewşenbîrî ve. Li sala 1938 ê li dev bavê xwe û dest bi xwendinê kir û piştî gehiştiye astekê bilind yê zanistî babê ewî îcaza melatiyê bi ewî bexşî. Lê nerawestiya. Li sala 1942 ê li gundê Batranê li dev mamosta Mela Muhyeddîn Hawlê, li Xerzanê li nik Mela Eliyê Zûqeydî, li Cizîrê li dev birayê xwe Mela Muhemmedî xwend û îcaza melatiyê jî wergirt. Herwesa li gundê Tilîlonê li ber destê Şêx Mehmûdê Qerekoyî û li Xezne li dev Şêx Ehmedê Xeznewî waneyên zanistî wergirtin. Li sala 1963 ji destê zanayê navdar Şêx Elaedînê Xeznewî bû helgirê îcaza melatiyê. Piştî evê hemiyê dest bi melatiyê li deverên cuda cuda yên Kurdistanê wekû gundê Miêrîkê, Şemûka, Meşûq, Xerbecihaş, Til Me'rûf, Zeynal, Tawusê, Guzgîranê, Erebşah, Gi'êd, Cûlme, Hilîlê kirin. Berhemên edebî. Wergirana Gulistan ya Şêx Se'diyê Şêrazî ji Farisî bo Kurdî. Zincîra Barzaniyan helbest bi Kurdî. Mewlûdnama Mela Ebdulayê Xerzî helbest bi Kurdî. Mêjûya Şoreşên Kurdî helbest bi Kurdî. Gulşen. Berhemên ayînî. Wergêrana Metn el-Gaye wel-Teqrîb ya Şerîetê ji erebî bo kurdî, El-Fetawî el-Yeqînîye bi zimanê erebî, Tefsîra Sûret el-Beqere bi zimanê kurdî, Navên Xuda bi kurdî. El-Î'caz fî el-Î'rab. Zana û helbestvan ji layê siyasî ve. Mamosta di biçîkaniya xwe de di gel şoreşa Sasoniya de mezin bûye. Li dîmahiya sala 1962 ê bi guneha pişikdarîkirin di nav rêzên partî de di girtîxaneya Reşa Qamişlo de hate zîndankirin. Mela Ebdulayê Xerzî her ji destpêka şoreşa Eylûlê wate sala 1961 ê heta dawiya sala 1969 ê peywendiyeka baş di gel şoreşa Eylûlê hebûn. Piştî şoreşa Eylûlê bi rêkeftinnameya li Cezayir li sala 1975 jî bi dawî hatî, xêzana ewî derbazî Rojavayê Kurdistanê bûn û li bajêrê Qamişlo a Kincî bûn. Lê mamosta Mela Ebdullah li gel Barzaniyê Nemir berev Rojhelatê Kurdistanê ve çûn û li dîmahiya sala 1975 ê vegeriya Rojavayê Kurdistanê. Malavaya zana û helbestvanî. Mela Ebdullah di jiyê 81 saliyê de wate sala 2005 ê tûşî celteya mejî bû. Bi evê çendê nîveka leşê ewî sist û xav bû. Piştî şeş salan wate rêkeftî hejdeyî kanûna duê 2010 ê ji evê cîhanê bar kir û ruha ewî şad bît. Li dû fraspardeya ewî ev du dêrên li xwarê li ser kêliya gorê ewî hatîne nivîsîn. Bixwîne, her bixwîne, her bixwîne, tu kûr û dûr bibîne, her vejîne, ji bo kurda tu çarekê bibîne, tu zanînê evînê tovekê biçîne.